istismarına karşı da mücadelelerimizi. Li Tirkiye bajarê Stenbolê dibin banê Kongreya Demokratîk ya Gelan HDP'de de konferansa jinan ya duwazdemîn hate durustkirin. Hevseroka HDP Pervîn Buldan jî beşdarî konferansê bû û ragihand. Wê rengê hilbijartinên sala 2023yan bi dengê jinan diyar bibe. Buldan got hilbijartinên çardehê gulanê ji bo jinan gelekî giring e. Hevseroka Kongreya Demokratîk ya Gelan HDP Esengül Demir jî balkişande ser giringî hilbijartinan û diyar kir. Ew li dijî bloka AK Parti û MHP tê dikoşin. Mirovên ku li vî welatî temenê wan bûye 20-25 sal ji vê desthilatê pêştir nêzik tedayîneke din nas nekirine. Ew wekî jin ne mecburin vê pergalê re bijîn. Aslında kadınlar için çok tarihsel bir dönem. Jin li Tirkiyeyê di proseyeke dîrokî re derbas dibin. Wekî bi vedesthilat an jî namzetê serokkomariyê kiye gelo. Derd û siyaseta jinan ne ev mijar e. Jin dibin zordastiyeke mezin dene li Tirkiye. Mafên wan tê bin pêkirin û hemû destkeftiyên wan ji destê wan têne standin ji aliyê vê desthilata faşîst ve. Bi destê dewlet û polîsan li dijî jinan tund û tûjî pêk tê. Derdê jinan ev e, jin wê biryara azadiya xwe bidin di sala 2023yan de û mohra xwe wê li vê proseyê bixin. Em dibêjin wê ev sal bibe sala rapêrina jinan li Tirkiye. Kararını verecek. Dolayısıyla Di konferansa jinan de ku nûnerên hejmareke zêde ya partiyên siyasî ên çep, komele, weqif, dezgehên medenî, aktivîst û akademisyenan beşdarî têdekir, hate ragihandin jin dikarin dinyayeke nû ava bikin. Tirkiye divê dev ji politikayên şerê taybet berde. Hilbijartinên çardehê gulanê fersendên nû yên di warê guherîna desthilatê de di nava xwe de dihewîne. Kadın mücadelesi çok uzun bir zamandır sokaklarda, meydanlarda, alanlarda. لە هەموو جیهاندا ژنان لە پێناو ئازادی و داهات و دەستکەوت و ژیانێکی شکۆمەندا تێدەکۆشن لە ڕۆژاوات تا ئێران و کوردستان و تورکیا و ئەفغانستان و ئوروپا ژنان لە خەباتدان لە تورکیا ئەم حکوومەتە هێرش دەکاتە سەر دەستکەوتەکانی ژنان و دەیەوێت ژنان ملکەچی ڕژیمی پیاوسالاری بن و ژنان لە ماڵەکانیان دەرنەچن بەڵام هەموو ژنانی ئێرە دژی ئەم بیرۆکەیە وەستاون و ڕەنگی ژنان لە هەڵبژاردنەکان تا دەردەکەون و ژنانیش دەبنە پێشەنگی پرۆسەیەکی نوێ لە تورکیادا. Azadi sloganıyla büyüyen bir direniş var hala. Di konferansa duwazdemîn ya jinan de ku bi serpereştiyê HDP serî hate gotin, Tirkiye hebûna kêşeya Kurdan nas nake û paşgot dike. Jin li bajarên Kurdan wek li gelek deverên din dibin zilm û zordariyê de ne. Ji bo dawî lêanîna vê zilmê û azadiya jinan pêwîst e hemû gelên li Tirkiye bi hev re hevkariyê bikin û di hilbijartinan de ji bo dinyayeke azad mohra xwe li proseyê bixin. Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul.